مرحبا هەڤاڵنۆ ئەمێ ڤیدیۆیا خۆیە ئیرۆدا بەحسا خوشیە زمانەی کوردی بکەن. زمانی کوردی زمانێکی gelekî kevnar e. Gorî zanyaran dîrokayî vedgere bi hezarî salan. Ev kevnarbûn gelek taybetmendî dixe zimanê Kurdî. Ka werin em hinek tiştên balkêş ser zimanê Kurdî bibînin. Di zimanên din de dema meriv dixwaze bêje roja piştî îro meriv wisa dibêje. Dema meriv dibêje du sib. Ango roja piştî sibê ev tişt zehmettir dibe û tenê hinek ziman hene ku vê gotinê di xwe de dihewînin. Di Kurdî de em dibêjin sibê, du sib, sê sib, çar sib, pênc sib û her wekî din. Ev tişt di zimanên din de tune ye. Di Kurdî de dema meriv spasiyê li yekî dike ji bilî gotina spas meriv kare bi gelek rêbazên wekî din spasiyê û afêrînê li wî kesê bike. Em spasiyê gorî karê ku hatiye kirin meriv dike. Bi giştî meriv dibêje saet xweş. Dema karek hatibe kirin meriv dibêje destxweş. Dema stranek hatibe gotin meriv dibêje dengxweş. Hege helbestek hatibe gotin ango gotinê xweş hatibe axaftin meriv dibêje zimanxweş. Dema kesek ji bo tiştekî xebatek û kedekî gelek mezin dabe meriv dibêje xebatxweş. Hege stranekî ango helbestekî hestewar evînî hatibe gotin meriv dibêje hezxweş. Hûn dibînin zimanê Kurdî çiqa zimanekî kibar û rêzdar e. Di Kurdî de bêjeyên ku cih diyar dikin wek kêlek, jêr, jor û her wekî din pirin. Wek mînak dema ku tu bixwazî bêjî tiştek li cem te ye dikarî van gotinan bikarbînî. Li ba min, li bal min, li nik min, li dev min, li rex min, li cem min, li keleka min, li tenîşta min û her wekî din. Ev tişt ji pirbûna zaravayan û devokan tê. Li gorî van gotinan meriv nas dike ku kesê diaxive ji ku ye. Ev tişt zimanê Kurdî dewlemendtir dike. Di her zimanekî de lêker cihekî girîng digirin. Di Kurdî de lêker bi giştî ciyawaz in. Ji ber ku di wan de endamên laş tên bikaranîn. Bi taybet lêkerên hestî û tevgerê. Wek mînak em dibêjin destpêkirin û destwerdan ku endama laş dest di wan de heye. Yan jî bilêvkirin, devjêberdan, devavêtin, çavderîkirin, binçavkirin, binpêkirin, guhdarîkirin, dilbijîn û her wekî din. Dema ku em li Kurdî dinêrin em dibînin ku ew zimanekî gelekî girêdayî jîngeh û xwezaya xwe ye. Di Kurdî de bi hezaran navên şênahî, giha, gul û çiçekan heye. Ji bilî wê heta roja îro di Kurdî de navê lawiran ango heywanan li gorî temenên wan û li gorî bikaranîna wan nav li wan tê kirin. Em ê mînakek biçûk li ser mîhan û berxan bidin. Hege yek salî be jê re berx ango berxik tê gotin. Hege bibe du salî jê re kavir an bêrindir tê gotin. Hege bibe sê salî dibe hogeç yan bijaştîr. Piştre dema bû çar salî meriv dibêje maz yan mazman. Du re ya dibe mîh yan jî dibe beran. Her wiha dewarên ku tê xwedîkirin û qelewkirin ji bo piştre bên serjêkirin û gelek goş bide meriv jê re dibêje dermale. Cûdahiyekî din ya zimanê Kurdî heye ku dê de gelek cotepeyv hene. Cotepeyv ew gotinên ku hertin bi hev re tên û wateya hevokê xurt dikin. Mînak em dibêjin agir û pîşo, bax û bistan, bîr û bawerî, bejn û bal, bisk û kezî, çek û rext, bi kurt û kurtasî, fen û fût, dar û ber, filan û bêvan. Wekû em hemû dizanin di pirraniya zimanên cîhanê de wêjeya devkî heye. Ev çand bi gelek rêbazan ji nifşekî digihîje nifşên dû xwe. Carnan bi helbest û stranan, carnan jî çîrok û destanan. Di nav Kurdan de ev tişt bi zelalî xuya ye. Bi dehan çîrokên folklorî hene. Her wiha gelek destan ji demên gelek gev de heta rojameya îro hatine parastin. Weke destanek Hela Dimdimê, Memê Alan, Derwêşê Evdî, Zembîlfiroş û bi dehan destanên din.
Piraniya çîrok û destanên Kurdî bi rêya dengbêjiyê ve hatine gotin. Dengbêjî rêbasekî muzîkê ye ku serpêhatî û destanên Kurdî tîne ziman. Her wiha dengbêjî dibe çavkaniyekî gelek mezin û xurt, da ku mirov dîrok û nasnameya Kurdan nas bike. Me hewil da em çend tiştên xweş û balkêş li ser zimanê Kurdî bînin ziman. Lê helbet ev beşekî gelek biçûk e ji dewlemendiya vî zimanê. Merev çi qasî bi Kurdî biaxive, binivîse û vî zimanê bijî, wê demê merev kare gelek tiştên balkêştir û xweştir tê de bibîne. Heta vîdeoyekî din bimînin bi xêr û xweşiyê de.